Tim destpêkê ez xwazim vê gotinê dijarkî dubare bikim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biha me li ba Xwedan. Xwedê xwişkên xwe ji bîr nake û ez xwişkekî tev biha me li ba Xwedan. Belê niha. Ziman har e, him yar e, him neyar e. Jiyan û mirin di destî ziman de ye û kesên dibîsin ji berê wê dixwin. Pir caran em gotina dibêjin lê mixabin em hesabên gotinên xwe nakin. Çû bûye em deyn dikin û em ê filanî bi gotinên xwe birîn bikin û bêvanî bi kirin û gotinên xwe ji xwe dûr bixin. Û dîvra hinek hene puşmam dibin û li ser gotinên gotiye riya xwe sererast dikin û ev bi xwe gavek baş e ku mirov demê şaşitî kir wê şaşitiyê xwe sererast bike. Lê hinek jî hene li ser wê yekê puşmam nabin û xwe dibînin ku ewna Tenê ê rast in û ê din hemî şaş in. Piştî wê yekê jiyanê wî mirovî dikeve tevliheviyê û hinek ji wê yekê nexweş dibin. Hinek jî ji kirinên xwe di fikir de hinda dibin. Belê û bi xwe bi xwe dijîn û jiyana wan dimeşe û her tişt li ba wî rast e. Lê di eynî demê de hewa di bin xezebê de ye û him jî hindoy ye. Yanê nikare rastiyê bibîne û ewa bi xwe ber dilî xwe dibêje her tişt temam e lê tu ê were lê tu were rastiyê ew ji rastiyê dûr e. Lê tu were rastiyê ew ji rastiyê dûr e. Çima? Ji ber ku çavên wî ê giyanî kûr bûye. Belê. Ji dest wê gotinên xwe û kirinên xwe ji ber ku ji ber ku terame re gotina dike û wî ji bîr kiriye ku li ser hemî gotinên pîç wê temenê bide. Belê eger ne îro be siba ye yanê rev ji wê yekê tune ye. Ji ber ku Îsa Mesîh jî re bê rûmet di Mizgîna Mete beşa 12 û jimara 35 û 36 de got, Ez ji we re dibêjim mirovê wê Ez ji we re dibêjim mirov wê ji bo her peyvên pîç yê ku dibêje di roja dawiyê de hesab bide. Ji ber ku tê bi peyvên xwe bê sûckirin û bi peyvên xwe sûcdar bê derxistin. Îcar mirovê qenc ji xezîna dilê xwe ya qenc Tiştên qenc derdixe, lê mirovê xerab ji xezîna dilê xwe ya xerab tiştên xerab derdixe. Belê, îcar derfetê bide min ez ji te vê pirsê bipirsim, Haqas roj tu gotinên ne baş bi mavî xêrî xwe dike, Te çi fêde ji wê kirinên xwe dîtiye? Eger te fêde nedîtiye îcar îro roj e ku tu hizrên xwe û gotinên xwe bi peyva Xwedayê zêrîn biguherîne. Wek ku me berê gotibî ev sal sala guhartina ramana ye. Romahî 12 dida lê hûn mîna hûn wek vê dinyayê nekin lê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin. De ku hîn fêhm bikin daxwaziya Xwedê tiştên qenc û meqbîl û bê kêmahî çi ye. Îcar ramanên ku encamên baş nadê jê dûr kevin yanî îcar ramanên ku encamên baş nadê we jê dûr kevin û li ê baş bigerin de ku hîn di jiya de ku hîn di jiyana xwe de pêş kevin. Û di rêkê de jî ji mirovan hez bikin û xêrê jî li welatî xwe bikin û natewa xwe jî bikin. Ji ber ku dem hatiye û niha ye, ji ber ku dem hatiye û niha ye ku em hemî bi hev re gotinên ne baş liyaqî hevdu nebînin û gotinên ne baş ji nav xwe derxînin. Û û bi ê baş mijûl bibin û wê jî bînin ci. Wê çaxê Xwedayê aşîtiyê wê bi we re bê. Îcar di aşîtiyê de bijîn. Îcar di aşitiyê de bijîn û Xwedayê aşitî û hezkirinê wê bi we re bê. Îcar di aşitiyê de bijîn û Xwedayê aşitî û hezkirinê wê bi we re bê. Ez niha gihîştim dawiyê. Dawiyê ez dixwazim vê gotinê her tim bêjim. Her tim bînin bala xwe, di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev deqo ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pîroz bike. Amîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.